گوندê Borazoğlu gundekî Kurdî yê li devera Kobanê yê li Rojavayê Kobanê dikeve nêzî 40 kîlometr li ser delava Ferat. Gelek ji erdên gund ya xaka gund xwe hat veşartin bi ava Feratê piştî bendav lê çêbû. Gundî wê gavê neçar bûn gobhêla Kobanê diherin û devernîdin pir ji gundiyan. Navê wê ji navê jinek Kurd hatiye yan navê wê Borazoğlu bû ji malbata Mihemed Ağa Fincan Biyok bû got ev xaka vala yan erdê vara hat dan jêr. Ev gund berî erdên wê yan perçak ji erdê wê got bi ava Feratê bê veşartin û gundî bar bikin koçber bibin gelek ji gund nêzî di sid malbatî tê dihebûn. Karê çandiniyê dikin mîna ceh genim kuncî û çandiniya darên sêva jî dikin. Xwedîkirina dewara mîna çêlek û pez jî dikin. Ev agahî gihîştin me ji hêla kurê gund birêz Ziyad Beko û ez bi dengê xwe dibêjim ez Alî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê Silavorêz bo milletê me li gundê Borazoğlu û tevî Kobanê û Rojavayê Kurdistanê û hemû perçên Kurdistanê. Silavorêz.